نامeyeke hişyarî ji şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê derbarê pêşeroja proseya siyasî ya Sûriyê hate şandin. Torasûrî ya mafên mirovan, nameyek arastî Gerbêdirson şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê kir, ta ku çendîn mijarên girêdayî bi rewşa Sûriyê û bi taybet danûstandinên Cinêfê û çareseriya siyasî eşkere û zelal bike. Rewşa mirovayetî li Sûriyê gelek zehmet û aloz e. û metirsîna gelê Sûriyê derbarê şêweyê çareseriya siyasî hene. Ev yek di destpêka nameya Tora Sûriyê de hatiye. Derbarê hilbijartinên serokatiya Sûriyê yên ku eger heya werin encamdan, Tora Sûrî di nameya xwe de dibêje ku serpereştiya netewîniyegirtî li ser hilbijartinan ne metirsiya welatiyên Sûrî ji kiryar û binpêkirinên rejîma Esed ji nav dibe û ne jî kesên ku xwe ji bo serokatiya Sûriyê berbijêrtine ji astengiyên ku piştî dawî hatina hilbijartinan ji aliyê rejîmê ve rastî werin diparêze. Tora Sûrî di nameya xwe de got ku 12 milyon penaber û derbederên Sûrî yên ku ji ber kiryarên rejîma Esed û mêlîsên ser bi rejîmê ve ji dever û cihên xwe derketine nikarin beşdarî di hilbijartinan da bikin eger li jêr desthilatdariya rejîmê bin. û ji ber wê yekê pêwîst e ku hilbijartin ne azad û pak û bê sextekarî dûr ji rejîma Esed û mêlîsên Îranî û hêzên Rûsya yên ku piştevanên ji rejîmê ra werin encamdan. Di nameyê de herwiha hatiye ku gelek mijar hene pêwîst e serî bibin berî proseya Desturê Sûrî û hilbijartinên serokatiya Sûriyê. Mîna danûstandinên Cinêfê û cîbicîkirina biryara Encumena Ewlehî ya Navdewletî 2254. Ew jî diriya pêkayîna desteyeke desthilatê demkî û rawastandina şer û pevçûnan û vegera derbeder û penaberan. Herwiha serbestberdana girtiyan û dawî hatina desteserkirinê ji aliyê sîxudên rejîma Esed ve yên ku di derheqê welatiyên Sûrî de li deverên cuda cuda tên encamdan. Tora Sûrî dawî bi nameya xwe anî daxwazkirinê ji civaka navdewletî ku careke din danûstandinan li gorî derencamên Cinêfê bike û rola civaka sivîl ya Sûriyê ektîv bike. Herwiha daxwaz kir ku fişarê li ser rejîma Esed bike ta ku kiryarên xwe yên dûr ji mirovayetî di derheqê welatiyên Sûrî de bigiştî û girtiyên di zîndanên wê de bi taybetî rawestîne. Ev nameya Tora Sûrî di hevdemê danûstandinên Rûsya û Tirkiye li derbarê nêzîkbûna avakirina Komîta Desturê Sûriyê tê.